Van amadekarî têne kirin demjimêr deh û nîvan xwepişandan dest pê bike li pêşiya me qasî demjimêrekê heye. Bi re'ya te bi xwepişandanên aştiyane ku li ser sê armancan ev xwepişandane têne kirin weke berêzê pêşî nûke amaje pê kirî. Peyama hevxemiyê ye, peyama şermizariyê û peyama aştîxaziyê ye. Bi re'ya te ev peyame dê bigehin? Wellahî Îman Xan ev peyama ya evro nîne yanî eger em xwendinekê bo peyama gelê Kurd bikîn bi kêmî ve ev 100 sal e peyama me negihiştine. Yanî peyama me kevin da peyama aştîxwaziyê ye xebat û berxwedana gelê Kurdistanê me rojekê hêrişî ser kesê nekiriye. Yanî eger van 100 salê domahiyê bêjîn teqekê yan hemî gavekê me li ber xwe daye me berevanî ji xwe kiriye. Ev car peyamê bab û bapîrê me yanî çarenivîsê wan a sêdare bûn, çarenivîsê wan a kuştin û şinavbirin bû. Hêvîdarîn peyama vê carê tê bigehin. Yani ev serdemekê diye, ev rojgarekê diye. Bav û bapîrê me ew peyama wan negihiştine. Hêvîdarîn peyama me her çi nebîtin ya mirovayenî tê bigehin. Baş e ka ku van weke rojnamevanek tu helwîstê aliyên siyasî li Kurdistanê derheqê vê êrişê çawa dinirxînî? Bi reya te hemî şiyane bi wek hevî û bê cudahî û seranserî van her sê peyamên ku ev rûke Zaxo digehînît bigehînin? Mixabinî rastî jî yanî li Kurdistanê hinde babetê heyn ku rastî tiviya me hinde cêwaziya vedîne alekî wekî rêdanek çêdibîtin. Helwîstê aliyên siyasî dabeş dibin di nêvbera baş û di nêvbera normal û di nêvbera hema hindeka şerma da tiştek gotî. Mixabin ev dîtineva tenga hizbayetî hindek cara hindek babeta da aliyên me yên siyasî eger muzayedê nekin eger handanê nekin rastî weke pêdivî helwîstê layenê siyasî yê Kurdistanê dîtina min weke rojnamevanek li ast û qebarê ne çunke me çar qurbanî hene çunke serweriya welatekê amina hatî pêşêlkirinê çunke kuştin û şehîdbûn li Kurdistanê yani tiştekê rojane ye. Bes eva li Hewlêrê çêbû eva simbolê serwerî û şer'iyeta gelê Kurdistanê ye. Tapo nekiriye ser navê hîç aliyekî yan kesekî. Helwîstê aliyê siyasî min tîbînî pêkirî ev e bûye nêvbera ere baş û baş û خود هندeka jî hema şerma da tiştekê nivêsay bes her halê hey dengê nerazîbûnê bi awazê cêwaz cêwaz me gulê bûn vê rêdanê de. Hêja Kovan Husên rojnamevan û çalakvan ji Zaxo gelek spas bû te û her hebî.